Nîşanên vê burdûmanê, burdûmana êrişên mûşekên balistîkî yên Îranê hêdî hêdî mezintir be li ser asta navxwe karvedan dirûst bûne, li ser asta cîhanî jî karvedan dirûst bûne. Weke me got ku ji bilî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî ku peyam hebûwe û bi tundî îdaneya van êrişane kiriye, Amerîka jî bi heman awayî Wezareta Derva Amerîka bi tundî ev êrişe burdûman kirîne. Derbarê vê yekê min mêvanek heye, Birêz Jîhan Birîfkanî, şirovekara siyasî ku li wîlayeta Mînîsota ya Amerîka dê digel me da bîtin, çalakvana di wîlayeta Amerîka dê digel me da bîtin. Birêz Jîhan, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 destpêkê vexwendina we bizanibim li ser van êrişên Amerîka yan van êrişên Îranê bo ser Hewlêrê. Gelek spas bo mêhvandariya we. Rastî bû me zor nexweş bû wextê ku me social media dîtî hemî bû ew Facebook, Snapchat, Instagram dilê me gelek sot çinkî ev e Îran wekî bûye dijminek bû me Kurda berdewam hêrişî Kurdistanê dikir tiştekî zor nexweş e bû me dilê me hemî ya gelekî êşandî. Zor baş e. Têrwanîna Kurdên Emrîka yan yên diasporayê ji bo van êrişane çi ne? Çi dibêjin? Ev e tiştekî gelek zordariya li me Kurda têde kirinê çinkî ez nizanim çawa me Kurda berdewam dikine nav mişkîlên xwe de çinkî nûke arîşa wan Îsrael û Îsrael û Emrîka ye bes Yê tên hêrişî Kurdistanê dikin, yê dibêne Kurd sîxur in bo xelkê biyanî wekî Îsrael, wekî Amerîka. Bes Kurda ez sîxurê kesê nînin, wana divêtin wekî serbixwe bin, aramî bijîn û wan mafiyê daye hemî xelkê hemî xelkê dinyayê. Baş e Jiyan Xan tu weke çalakvaneka Kurd li Amerîka yanî hîn çawa dibînin Îran boçî êrişî ser Hewlêrê û Herêma Kurdistanê diketin? Dixwazî çi peyamekê bigehînîtin? Wekî ez bînim Kurd ew dîv demokrasiyê çin, ew dîv mafê însanetiyê çin, Ew li dîv hemî dîna wekî rêzil hemî dîna digirin. Hemî mirova ferqî û cudahî di nav me Kurda de nîne. Wekî em însan em hemî kesê bi çavekê mezin dibînîn. Bes ew dijî hindê ne, ew dijî însanetiyê ne, ew dijî aramiyê ne. Ew berdewam heş karên hosa dikin yê terorî yê xelkekê bêşînin. Çimkî em Kurd ez nizanim bo çî ku em kirîne di nav tiştek wisa de çimkî me jî wekî Amerîka wekî dewletên Ewropî me baweriya bi dîmaqrsî hey em em heskên xelkê me wekî ser bi xwe bin mafê xwe hebit çil Kurdistanê bi çil Amerîka bit û ez bawer dikim ji ber hindê jî û her wexta çimkî gelek cara me Kurda piştevaniya Amerîkaya kirî bo wan wekî kulekê ye. Baş e, pêwîst e çi bihête kirin? Pêwîst e ku xelkê wekî dewletên Ewropî, dewletên wekî Amerîka ku tiştekî bikin, çêna bi tixûsa xwe bihêlne bêdeng û rêkê bidin Îranê van van ataka dikin ser Kurdê me, ser xelkê bêgunhe. Ev e tiştek viya bihête kirinê ji dewletên mezin wekî Amerîka û Ewropa. Namî dimîne bêdeng. Hîn weke çalakvan li Emrîka wê we çi rolek hebîtin? Wellahî rolê me jî wekî min maf hey wekî Emrîkî ez Kurdek Emrîkî û ez bawer dikim sed sal sedê ev Kurdê me yê li Emrîka hemî piştevaniyê hindê ne ku Ev tişte bihêta rawestandin, tê nabitin ku wekî çi dewleta bû hema bihêt hêrişî Kurdistanê bikit. Erê bûçî bes Kurd hemî dema ev tişte bi serî têt û hêriş bûn. Em vî tiştî ser xwe qebîl nakîn û ez amade me û ez bawer dikim Kurdê me yên Amerîka xirt hazir û amade ne biçin gel kongrasê xwe gel a mesûlên bajêrên xwe li gel serokê Amerîka, gel her cihekî bi rîng nexwarê û dengê xwe bilind bikin û bêjin ku em wekî Kurdên Amerîka bi çi renga vî tiştî qebîl nakîn. Baş e. Pêwist e çi bihête kirin Jiyan Xan ji bo vê yekê careka din ev êrişe dobare nebineve li ser xelkê sivîl? Yanî te jî dît ku di şaşeya Kurdistan 24 de yanî kesê bazirgan hatîne armanckirin, şehîdkirin. Yanî zarok temenê wê sal û nîvek e. Yanî ya bêguneh e, ya nefam e, tiştekî li dinyayê nizanîtin. Ya hatiye şehîdkirin, yanî canê xwe ji dest daye, bûye qurbaniya van êrişan e. Pêwîst e çi bêyete kirin ku careka din ev êrişe dubare nebnive li ser Herêma Kurdistanê, demekê de Herêma Kurdistanê hemîşe yanî peyama aştiyê hebûye, peyama pêkvejiyanê hebûye, peyama birayetiyê hebûye, peyama dostatiyê hebûye. Bi mixabinî ve ku evro kemek hindek şehîd dan înşallah hemiyê li beheştê. Ya me ya ji hemiyê giringtir ew wekî em Kurd Emrîka nabit em mînîn bêdeng. Diyabit em hîngê bi rastîn ew guhdariya dengê me bikin, ew guhdariya mafê me bikin çimkî em wekî xelkê Emrîka me jî divêt xelkê me bi aramî li Kurdistanê bijît. Erê boçî em nûke li Emrîka dijîn? Çimkî hindî bîra min heye mêjûyê me Kurda hemî dema Dewlet hêrişî me dikin, me diêşînin, me dikujin, te'dayê li me dikin. Boçî me jî wekî hemî welata mafê xwe nîne? Boçî em jî neşên wekî hemî welata bi aramî bijîn? Boçî hemî dema destê me yê li ber dewletên dî? Boçî mafê me nadine me ku em jî wekî hemî dewleta bibîn dewlet? Û ya ji hemiyê maftir ew e em Kurd bibîne êk. Ya ya ji hemiyê maftir ew e em Kurd bibîne êk û destê êk û du bigirîn û piştevaniya êk û du bikîn da Kurdistaneka yek bi xwe bibînîn da Kurdistaneka dewlet bibînîn. Tu weke çalakvanek li Emrîka, rolê Emrîka çawa dibînî li Rojhelata Naverast û parastina hevalbendên xwe? Parastina wan wekî ez dibînim ku piştevaniya Îsraîl hevaleke ji wan gelek piştevaniya wan kir bes wekî em Kurd min nedîtiye piştevaniya me zor kirî ser babetên hosa. Hemî dema diçin ser şaşê televîzyonê dibêjin em dijî vî tiştî ne wekî Serokê State Department Matthew Miller got ev tişte ku em dijî vî tiştî ne, ev tişte nahête qebîlkirinê. Ew Mike Waltz ewî jî her axift got ev tişte çênabit û heke hosa her berdewam ev tişte hebit em dê derbekê wesal wan dîn, dirbekê wesal wan dîn ew bihêne êşandin. Bes axiftin çi bû axiftinê nîne viya bit ew herekekê bikin, viya bit ew Îranê Danin çunkî Kurd jî boçî Kurd dê li ber destê hemî dewleta çin. Em jî çênabe ser xwe qebîl bikîn vê çandê. Te got em weke çalakvan em ê berdewam bîn wê têkoşanê bikeyn ji bo vê yekê ku dengê me bigehîtin. Di peyamên xwe de eger di sibê rojê de we mêtîng hebin, we xwepêşandan hebin, we peyam hebin ji bo desthilatdariya Emrîkayê daxwaza çi ji Emrîkayê dikin? Daxwaza piştevaniyê, daxwaza mafê me bidin me ne ku hemû biçin ser şaşê televîzyonê baxivin, daxwaza hindê herekekê bikin, piştevaniya Kurdistanê bikin, wekî sozekê bidine me ku dê xelkê Kurdistanê aram bit. Tehkê Kurdistanê de em ne dewlet în jî bes heta nûke çend penaber nûke di Kurdistanê de ne û hikûmeta Kurdistanê ya wan jî bi xwe dan dikir û yê aram dijîn û heta nûke Iraqê hikûmeta Iraqê xwe bi mûçê Kurdistanê jî naditê. Erê boçî erê boçî vê tîne serê Kurda? Zarara Kurda çi ye ji başiyê pê ve? Viya bit ew başiya me bibînin û viya bi bizanin ku erê em dostê wan în, erê me gelek li ser xwe qebîl kirî bes viya bit em jî wekî Emerîkî dibêjin enough is enough. Viya bit em jî rabîn ser xwe û em jê qebîl nekîn. Okey em dostê wan ne hîn jî bo me tiştekî bikin me geleka bo we kirî. Wextekî di şerê DAIŞ'e me Kurda çend kir, me çend şehîd dan. Em ser axa Iraqê û Kurdistanê me şerê xwe dikir, ew li hindav serê me bûn bes pêşmergehê me bûn ber sîngê dijminî di rastan û şerê xwe dikir. Boçî îbro ke ew jî li gel me nînin. Zor baş e. Birêz Cîhan Birîfkanî, çalakvan li Mînûsotaya Emrîkayê, spas ji bo beşdarîkirina te. Gelek memnûn. Spas bo mehzandariya serçavan.